Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana em insanın Xuda Teala me insan çekiriye û elhamdülillah jî ku em insan. Niha em insan bi hev re jiyan dikin. Li malê bi hev re jiyan dikin, li cehda bi hev re jiyan dikin, li xestexana bi hev re jiyan dikin, li mekteba bi hev re jiyan dikin, li camiyê bi hev re jiyan dikin. Vesaire vesaire bi hev re jiyan dikin. Îja hinekî quralê însaniyetê hene. Yani meriv eyb dike ku van qurala jî bêje ama maalesef meriv kere bêje yani hinek însanê me maalesef yani hinek jî vallahi meriv fedî dike ji ber wan hereketê ku dikin yani. Îja quralê însaniyetê em heta karibin em bînin cî em bikin ku xelk ji me aciz nebe, xelk piştî me ji me xeber nede yani. Xweda ji me nexeyde yani. Mesela hinek însanê me toplumê rûniştiye Tedê wê tilîka xwe têxe pozê xwe bive bibîne wê ji derxe têxe viya wê bibîne av bûyrin em naxwazim bêjim pêva dimîne navê jî naxwazim bêjim wiha dike peçetê bavêjekê dekî 10 deqa bi pozê xwe dilêze li toplumê eyb e ya eyb e. Meriv di toplumê de bi pozê xwe nalêze yani. Tilîka xwe naxe pozê xwe. Pozê meriv şayet hat meriv hêdîka bê deng ewa bi peçetê ji xwe paqij dike yani. Hak meriv zanbe ku wê deng ji pozê meriv were falan meriv diçe derva ser lavaboyê meriv wê lavaboyê ji paqij dêle yani. Ama maalesef van kurala hene yani. Li ser nan hinek însanê me li ser nan eger li malê be, eger li quntê be, eger li pastexanê be vesaire tedê wê bêje devê xwe ava bike wê pozê xwe bi deng paqij ke ya wê here lavabo pozê xwe paqij ke însanê wirê dilê wan hev dike ve xwarinê naxwin yani. Ya xwe wê tilîka xwe têxe devê xwe ava ve wê lê têxe vê ava ve xwarin pêva dimîne lê dinêre ava dike ya însanê xarçî dilê wan hev dike ve ya. Bûne xwedê însanin însan vana quralê însaniyetê ne yani. Van hereketê yanlış nekin yani. Hinek însanê me Xuda Teala şîfa xêrê ji wan re bişîne diranê wan ketine xerab bûne taxim çekîre ji xwe re xweda şîfa bişîne hinek jê tabî li quntê li toplumê tedî wê taximê xwe derxej devê xwe binîvîtije xwarin bîye ya xwe dixe bardaxê ya xwe însanê qarşî wî îndî hev xwarinê dixwe. Dilê însan hev dike yani. Van însan van hereketa nekin yani. Em hin ber lavaboyê xweşik temîz zelal em taximê xwe derxin bişon avê lêkin wê lavaboyê jî em paqij bêlin bira piştî me dilê wan lev nekeve yani. Li qunta hinek însanê me hene nan dixwe li ser nan dilê însana li hev dixîne însan radibe nan naxwe diçe lavaboyê pozê xwe dibe fir însan li virê nan naxwe û devê xwe paqij dike wê lavabo wî avayê dihêle piştî wî tê dilê wî lev dike. Em wan nekin ji bûna xwe de. Em însanin însan me çû lavabo devê xwe paqij kir pozê xwe paqij kir em wê lavabo ji xweşik paqij bêne. Eger li mal be li pastexanê be li quntê be li kurd be bireve yani. Em wan nekin yani. Tedê wê însanê me birê dihare bê xir pû wê tûka wan dere bê dikîne yaxud maalesef li hinekî ciya li hinekî dûraxa dolmuşa otobêsa berderê camiya berderê mekteba berderê mezerlixa vesaire te nêrî av bûyrin merî pozê paqij kir wan dere dilê însan hev dike li ser qaldırma yani çi heqê me hemû wisa bikin ya. Dewra medeniyetê de ne dewra însaniyetê de em jiyan dikin ya. Yek ana ji me re bêje heywana Xwedê zana me çi bînî serî wî. Em wî têxin me genê ji dilê me re het nabe yani. Ama însanin em hereketa heywanan nekin ya. Bawer ke heywan ji van hereketa nakin yani. Yani çi bêjim ez hinkî tişa vallahi fedî dikim ku ez bêjim mesela me goya em bi hev re jiyan dikin mesela hani tuvaletê camiya hinek tuvaletê xestexana hinek tuvaletê mekteba mer dibî mer vere tuvaletê ya tu çî ya derdkevî adinê derdkevî av bûyrin weke heywana al wirîştiye av bûyrin û rabiye çi ye ya ji bûne Xwedê maalesef ev tev cahilin vallahi tev cahil nînin yani. Xwendevan jî vî îşî dike mesela îro en kêmek xwendiye lîse mezûn yani. Enê xwendikî mekteb xwendiye. Ji bûne Xwedê qe însaniyet yani ew nayle. Neyse te çî tuvaletke ihtiyaca dibînî tê te divê destê xwe bişon tatkê sabûnê
ku sabun tev kefe te kefe şoyun te nerê wan mû pêvane dinya alem zane wan mûya ew kederine ya em hinî însaniyetê bin însaniyet yani ji însaniyetê xweştir tiştek tune yani eger tişek em nexwazin xej me re bike em ji xelkê re wan tişa nekin yani kevek em xelkê aciz kim xweda ji wê aciz be wê guneh ji ber werin hezkin yani em gavek me cixare kişand em cixara nabijin erdê em pakêta melkur qediya em nabijin erdê ya îro tu çî ber duraxê dolmuşa tije qotkê cixaran e pakêtê cixaran e tu çî ber derê mekteba ber derê camiya ser mezela cêk însan toplum li wê derê hene ya ser kaldırma tevre da çî belkî bi hezara qotkê cixaran ya ji bûna Xwedê li her tarafê li parka mesela li her tarafê tenekê çopa hene 24 saat pakêta cixarê cebka wî de negiran e li Kurd qedel wir davêje ber taziye mesela tenekê çopa hene li gunda tenekê çopa hene belkî her gundekî 20 eb 30 tenekê tu çî nava gunda maalesef tije kaxizin tije potkê sebiyana av bûyrin tije pakêtê cixaran e avê xwariye avê têwî de ya eybe ya ji bûna Xwedê ya em li vir jiyan dikin em însan gava ku hinek însanê me diçin Awropa tên ya divê Awropa çiqa xweş e medeniyet e dibe ya medeniyet çi ye medeniyet paqijî ye heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe ki ennezafetu minel îman paqijî ji îmanê dibe paqijî ne ser çavê me ne vî cilê kul me eger qaza be çakêt be gomlek be ne ew e derva jî em paqij bêrin yani Hav bûyrin pisîk pîsiyê xwe dike xweliyê davê serê dibe bira xelqa gune be hav bûyrin bizin gava ku wê rûnê bine paqij dike êrû din yani maalesef em yani hinek van îşat dikin ez ji wê re dibêjim mesela maalesef demek hîn însaniyetê nebûne hinkî medeniyetê nebûne yani hinek însanê me hene maalesef hadê gunda me navê guncî ne ew li bajarê te nerê maalesef ez me pir dîtêlo me dibêjim yanî tu balkonê da tişe davê derve ya balkonê da balkona wî ser cadeyê te dî wê sifira xwe bîne daweşîne wê derê da Wallahî dîte potkê sebiye avêtine ya yaxud boriya xwe balkonê da dirêj dike balkonê da metrekî û balkonê dişo av divê da şer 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 serê însan dikeve serê kî dikeve xema wî ne ya birakê delal gazî êk avê îşê avê dikî gazî yûkê 2 metre borî îştera bîne xwarê ava te were xwarê xel rehetiz nabe xel nifrat te nake Guneh ye wî heqê însan e heqê evda ye wallahî guneh ye Xwedayê Teala belkî dev ji heqê xwe berde ama wallahî heqê heywan e heqê evda efû nake yani em gişî dawet cennetê dikin yani em ji extiyara re hurmet nîşan bidin em ji nexweşa re hurmet nîşan bidin gavek medî extiyar kê ji wir de hat nikare birê de here yaxud extiyarek hat eger pîrek dibe zilam dibe em bi milê wî girin wî bînê ser cihêkê derbas bikin wî bînê vêya de derbas bikin yaxud eşek pêr heye em aliyê bikin yaxud extiyarkê hat toplumê em cî bidinekê maalesef îro hinek însanê me goya em bêjin xwendevan e jî wesaîrê ewa rûniştiye otobêje da kalê extiyar tê pîreka hemîle tê pîreka extiyar tê cî nade ya hinek jî elhamdülillah cî didin ama hinek jî maalesef nade cî xwe meselenê em wan tişa nekin yani toplumê da heta xeberdan na ser me em xeber nedin hedê xwe em zanibin cî ku ciyê me em li wê derê rûnên gava xeberdan hat ser me jî em bi sagî û hurmet xeber bidin yani gava yekî me re xeber da yaxud me bi yekî re xeber da em li telefona xwe nenerin xeber nedin gava ku yek bi me re xeber de ez li telefona xwe binerim ew jî xeber de li telefona xwe binerim eğer çiqa lê guhdarî jî bikim ev ya saygîsizî yani însanê qarşî re saygîsizî em vê saygîsiziyê nekin yani çawok em bi yekî re xeber din wî însanê anê ku li telefona xwe binere wê zora me here em jî wisa nekin yani tişekî dinê jî dixwazim bêjim pir mihîm e mehê zivistanê mehê biharê mehê zivistanê baran tê berf tê heriye çamûr e li gunda jî li bajara jî hinek însan tedê tê wisa weke însan e wazane însan wirine hêtî hêtî derbas dibe wallahî meriv ji wan şofêra re daha dike ama hinek însan tên tu diaşê wî nêrî genç jî heye û ê extiyar jî heye maalesef yanî o qiravat stî wî de yaxud kum weke min ser heye qismek jî tê nêrê dibe tê derbas dibe diçe orta zivistanê sar e sermayê diviya lê însan cilê wan serî heta binî şil dibin
لبيالي إنسان جلوان سريع حتى بن الشلد بن أو إنسان بكي تشن خوشخانة أو إنسان بكي تشن جامعي بكي تشن دكانة وتشكيب كرفة مالي إمالا ويدور سر ما قلت نخوش كتشحق ما مسافكن خدي مال داته 100,000 قاي تجي بدته مثلا يعني بده هركسي أما أم قارش إنسان ببين الإنسان والله شو ملائكة سر ملي مرياس كن خير وجنته حيوان جيك خدي عقب ده حنكي هم يبقى حيوان قالوا إنسانيات برتشكي زعمته والله إنه تشكي زعمته يعني وكي فانا كتشاه بنين يعني هر تشتكي قرالي ويه قرالي إنسانيات جايه يجبونا خده حتى أمكاربن أمجريا قرالي إنسانيات درنه برا خجمر دعا بكه قبك خجمر دعا بكه برا كيف خدا جوره وانت بمين عند خير وخشيدا وانت تمام أمانتي خدا بك